Şû li muqawmet dewlê. Piştî sê rojan ji civînan Desteya Giştî ya Hevpeymaniya Niştîmaniya Opozisyona Sûriyê reşnivîsa belgenameya prensîpên bingehîn ya siyasî ji bo çareserkirina krîza Sûrî ku ji 13 bendan pêk tê belav kir. Belgenameya Hevpeymaniya Niştîmaniya Opozisyona Sûrî ku li ser malpera hevpeymaniyê ya fermî hatiye belavkirin, tekez li ser berdewamkirina danûstandinan ji bo çareseriya siyasî di bin serpereştiya Netewên Yekgirtî de da û ser binemeya rêkeftina Kongreya Cinêva di duwan û biryarên Encûmena Ewlehiya Navdewletî yên bi hejmara 2042, 2043, 2059 yên sala 2012an. Li gor wê belgenameyê armanca sereke ji berdewamkirina danûstandinan cîbicîkirina peymana Cinêvê bi hemû bendên xwe ve û li gor bendên 16 û 17 yên biryarên Encûmena Ewlehî ya bi hejmara 2118 ku di destpêkê de desthilateke veguhêz ji bo desthilatê bê avakirin û bikare desthilatên dewletê li xwe bigire. Li gor belgenameya hevpeymaniyê armanca wê ji proseya siyasî ew e ku guhertina rejîma siyasî ya niha bi hemû binemayên xwe û avakirina sîstemeke demokratîk sivîl û teedudiya siyasî û gihiştina desthilatekî bibe bingeh jê re. Her wiha maf û erkên hemû Sûriyan tê de weke hev be. Belgenameya hevpeymaniyê ku piştî civîneke sê rojan hatiye derxistin, her wiha tekezî li ser rawestandina rijandina xwînê û bombebarankirin û kuştin û derxistina welatiyan ji welat ku ev tişt mercekî sereke ji bo danûstandinan û berdana hemû girtiyan û rakirina dorpêçê li ser sivîlan û rêxweşkirin ji bo derbaskirina alîkariyan û vegerandina penaberan ji bo Sûrî û rêzgirtin ji mafê mirovan re. Her wiha di belgenameya hevpeymaniyê de desthilata desteya veguhêz ya desthilatê hatiye diyarkirin û dibêje ew desteya şer'iye û siyasiye ya tekane li Sûriyeyê û karê wê desteyê jî rêxweşkirin ji bo lidarxistina kongreyekî tewafuqî niştîmanî ji bo gelê Sûriyeyê. Her wiha ji karê desteya veguhêz ya desthilata Sûrî wê rêxistina hilbijartinan ji bo hilbijartina endamên komeleya tesîsî ji bo danîna destûreke nuh ji bo Sûriyeyê. Her wiha wê serpereştî li ser lidarxistina rapirsiyekî li ser wê destûrê ku hatiye dayîn û ew jî wê dibin serpereştiya Netewên Yekgirtî de bê. Her wiha desteya veguhêz ya Sûriyeyê wê hewla nehiştina terorê û rêzgirtina mafê mirovan bike. Li gor wê belgenameya desteya veguhêz ya desthilatê wê hevrêziyeke di navbera wê desteyê û Encûmena Ewlehiya Navdewletî û Netewên Yekgirtî de hebe. Wê pabendî biryarên wan bibe. Di dawiya belgenameyê de hatiye ku heta desteyên cîbicîkar yên hilbijartî karê xwe dest pê bikin, karê desteya veguhêz ya desthilatê namîne. Her wiha dema perleman yekemîn civîna xwe rûnê karê komeleya tesîsî namîne.